Bawer bike ha heşt zilam wê hingê ji mala me hatine girtin li Girşebek xelkê me yê Herdan re. Bavê min bû, xwişkika me a zewicî bi du kura ve, jinbiraka min bi sê keça ve. Bawer bike wî wextî li vê seytera Mefriqê Girşebek û Herdan û Bamala Gurmiz û wan wê hingê li wê dirê girtin. Û heta niha ew der bû wek remzekî meqber cemaî. Xelkê Herdan piştî hestîn şehîdînî di wan hatine li wê sehê de nihat gor kirîne û lazal êd ma fehs û ew birin bes meselen hestiyên me hîn mane tiştekî diyar lazal heta niha nîne. Û Xwedê hemûa bi rehmîre miriyet guhdara û xelefa me li navê Xwedê. Fermana sê meha heşt. Yanî her ku nêzîngî vî wextî bê Êzidî hemû sûra ama weka dikevin kemîn, weka dikevin îndar de. Yanî her êkî salfek û çîrokeka wî heye. Bawer bike aha min li van xaniyan de bûn cînarê ma ma. Yanî kes nema. Ji êvar de me karê xwe kir. Me tiştê xwe dixwarinê û feraqê xwe û bi rastî sibihî piştî em rabûn wede têk çû. Telefon bûn gotin qiblet seqitî eçê ji we xwe xelas dike xwe xelas kin. Elmuhim Emû malik ji cînarê me li vê dirê mane û jî malika hewêrî bû. Bar bike guneha van cînarê di me pîra gotine me em ê bi we ve ên em di bê terempêl bûn. Me got niha em nayên. Me digot tewir em naçin me got girtê ne tiştek bê bes. Piştî behsa kuştinê û gotin keçika û jina û aîla kamile digirin em rastî bitirsen. Bar bike wê hingê. Ev hewşa û me çê nekiribûn. Av hinek heykel li vê dirê bûn ji ji van malê Hesûna wê de bar bika me bi van çava aha ji vî derî me lê dinêrî. Xwedê şade bê li trempêlika eskerî sar bûn debil qumara şoferlêd. Medeniyat vîn xwe pê xelas kin halba van heykela hemi girtin û barbika me lê nêrî hemi bi rêz kirin em no tirsihan û em li van xaniya de. Êzidiyê çiya Şingalê li vê fermanê bi rastî gelekî şeperze bûn û lazal heta niha jî Da ku xwişk û erz û eyalê Êzidiya lazal heta niha jî di mesîrekî wan nîne, di winda ne û weka gotî dewlet heme zanin çawa ye û sekinîne. Yanî li kêşa Êzidiya tiştek nekirin. Yanî cinosayda bi serê Êzidiya de hatî bi serê ti bi şerî de nehat. Gorê kom li axa çiyayê Şingalê hestê di wan li qadê ne heta niha jî pê ve nehatine. Derê hinek gora venekirine. Mena Xwedê qebûl naka serê hevçe sala ev hestî li bivan Vê axê de riziyan. Wela tebayê çolê hestiyê dê zidiya birên. Wela barana û lêmişta wan hestiyê dê zidiya di ber xwe birên. Ê vê ce bira em çawa bikin? Xelefa me li navê Xwedê û Xwedê heqê Êzidiya û heçê bi Êzidiya re jî Ka DAIŞ te'dil lê kirî Xwedê heqê me wan hemî ji serê sebebê bibe û ê ev ferman çêkirî û anî serê Êzidiya. Dûd berda. Coşut hate ba me alemî. Ez mesulê peyva xwe. Haya ba. We çilo kir? Çilo insehebî? DAIŞ hate we? Ez got na wele me nedî. Ecîb. Telqîn bernawe? Na wele. Menşûrûne berdanewe? Na wele. Hudûd berdan Sibagî. Kî ma? Medenî. Medenî û pêşmerge. Pêşmerge li kû bûn? Daxil bûn, daxilî bajî bûn. Ev vir de çûn, me jî terefê xwe ve texsîr nedikir. Hergê me deh panzdeh reptiz avê me danê tê. Eka îvar va me digot me nan pîve bên. Em eşayê pîve çûn. Digot birayî weyna ma pêrî laşê me bikin. Wekê me ji me re kiriye hûn têne çê? Me digot na em birayî yek in. Em fez'a we hatîne. Binê hûn mîtajî çi bûn xidma weyna. Ha îro ha siba. Ha îro ha siba. Ev ser qibletê de girtin, em ê bijîn çayê Şingalê, ev ser qibletê de girtin, ciwamîra şerê xwe kirin. Pêşmerge berî medeniya baz da. Yanî heq û heqîqet berî wan baz da. Ew ji neh heta neh kirine şer. Kî gundê ser dest girtin, gundê dî çû aîlet xelas dikir. Bar bike DAIŞ kênanê teqrîben rubekî pa mixbirê wan zaf bûn. Nû gonê tê got werin wî direvin. Ca kedî lî vegeriya. Ba kî ma? Medenî ma. Ba medenî ne hikûmet a, ne silah a, ne teyare ya, ne tiştek a. Weke pezekî bê şiva. Ji Xwedê guneh. Lazim e niha hestî hemû rakirî bane û hemû fehskirî bane. Li deqîqê de. Heta niha li bin erdê de ne. Heta niha jî meqbereke li filan derê dikin, meqbereke li filan derê derbikin. Ka istixbar e? Çiro nizanî meqbere li kê derê? Çiro nizanî êsirî li kê derê ne? Sehenin. Heke dewleteke besiya divê çi re?